Silav û rêz hevalê têja. Roja yekşembî bîstê deh 2024 ê roja dengdanê ye. Hevalê têja, ezîzêt min, birayêt min, ez rica ji hev dikim, destê hewa macî dikim, herin beşdarî dengdanê bin. Vê carê dengdan wekî hîç dengdaneka berê ye. Ev hilbijardine geleka giring e hîn biçin dengê xwe bidin û dengê xwe bidene wan lîst û hizbên ku beşdar nebûn di birsîkirina hewa de, beşdar nebûn di vê nehametiya hîn tê de dijîn. Hîvî dikim, rica ji hewa dikim, wextê tu çe dengdanê bîra xwe bîne van 33 salên hikûmraniya rijêma Partî Barzanî çi bi serê te înaye? Çi bi serê gundê te înaye, çi bi serê xelkê te înaye, gencê te înaye. Ji kuştinê bigire, ji terora siyasî bigire, zîndanê de bigire, birsîbûn, nebûna edaleta îctîmaî, nebûna edaleta komelayetî, nebûna mûçeyê, nebûna xizmetguzariya kehrebê, avê, bi sedan kêmasiyên te heyîn tu wek hawlatekî Kurdistanê li jêr ya li bin sîbera vê hikûmraniyê. Vê carê here dengdanê û dengê xwe bide wan hizb û lîsta ew ên beşdar nebûyîn birsîkirina te de. Dengê xwe nede rijêma Partî Barzanî ji ber ku ew sebebekê serekî ye ku ev e bi serê te înayî. Me gelek kesên ciwanê te yên di nav hemî lîstên dî de ji bilî Partî. Ji bilî partî kesên ciwan, yên camêr, yên xwedan helwêst neyêteyn here dengê xwe bide wan, beşdar bibe. Cara dî 39 sedê beşdar bîn, ji wan 39 sedê cara dî beşdar bîn partiya 17 sedê dengê dî dayîn. 61 sedê beşdar nebîne. Ege ev 61 sedê nûke 40 ji wan biçin, 40 sedê ji wan biçin beşdariya dengî bidin yan pênceh biçin baweriya ha bêt êdî partî dê bîte kemîneka biçûk li Kurdistanê. Nebêjin partî qebîl naket. Partî dê qebîl ket li ser difna wê dê qebîl ket. Eger partî qebîl nekiriba daşêt li Mîsil qebîl neket. Daşêt li Kerkûkê qebîl neket. Eger partî ew partiya ewa hîn dibêjin dikete mişkîne û şer û nizanim çê Eger ew partî ew ba, boriyet neftê teslîmî Bexda nedikirin. Ew hêza partiya caran nemaya. Rijêma Partî Barzaniya berev Roxanê çît. Ew neşên ew tiştê wan bêt êdî ser hewa bisepînin. Bes heke tu neçûye dengdanê û te dengê xwe neda, wî wextê ew partî dê ew bît ewa wê çi divêt bike dê ket. Lewma daxwazê şewa dikim, destê hewa maçî dikim. Her ne dengdanê me kesên ciwanê tên, çi jin bin, çi zelam bin. Herin dengê xwe bidene wan em ê di nav lîstê diyên cuda cuda. Hizbên îslamî û hizbên ilmanî me yê tên. Kesên serbexwe me yê tên, kesên ciwan me yê tên. Herin dengê xwe bidin û beşdariyê bikin. Herin beşdar bin di guhrankariyê de. Tu neşêyî mizahira bikey, tu neşêyî dijî wa birawestî, tu neşêyî wekî me baxivît. Tu dişêyî biçî dengê xwe bidey. Xwe dengdan memnû nîne. Dengdan heqekî te yê şer'î ye. Here dengê xwe bide. Hîvî dikem spêdê zî bila berî hemiya ev kesêt nerazî ebêt neçûne dengdanê bila ew biçin berî hemiya dengê xwe bidin. Herin vê binemalê siza bidin. Herin va gendela siza bidin. Herin va tawanbara siza bidin. Herin xwedanê qesr û qusîra siza bidin. Herin wan siza bidin ew ê teyarên taybet heyîn, ew ê bîrê neftê heyîn. Herin wan siza bidin. Ev e 33 sal e yê karên çeqel û xirab beramber hewa dikin. Bîstê heyvê, roja yekşembî, roja tûlvekirinê ye, roja standina heq û mafê te ye. Here heqê xwe bistîne, here mafê xwe bistîne. Eger tu neçî bi dengê xwe nedeyî, wî wextî gazindan neke dê eve bînin heta hetayê. Partî ne ya quwet e, partî ne bi hêz in. Bes xetayet min û te ne. Ji ber ku em di bêdengîn. Em xwe nalivînîn. Baş e tu newêrî, tu miçexorî, tu bayê xwe çi nakeyî bes heqê te yê şer'î ye tu biçî dengê xwe bideyî. Here dengê xwe bide. Here dengê xwe bide bes nede. Wan hizbê tu birsî kirî. Eve me hezar caran got. Here kesê ciwanê teyn. Wellahî hindek kesayê xwe hilbijardî qet xiyanetê li te nakin. Tu jê xisaret nabî tu dengê xwe bideyê. Birayê min, ezîzê min herin, herin, herin dengê xwe biden. Ricayê şewa dikim, çavê hewa maçî dikim, destê hewa maçî dikim. Herin bîstê heyvê herine dengdanê û dengê xwe biden, dengê xwe nedene partî herin vê binemala bûgena xaîn siza biden. Herin bêjnê bes e, herin bêjnê ka meaşêt min, herin bêjnê ka kehreba, herin bêjnê ka av. Her va tişta bêjnê ib rêyeke demokrasî ye, dengdan rêyeke demokrasî ye. Hêvîdar im, hêvîdar im em roja bîstê heyvê bikene rojeka mêjûyî. Ib mêjûya gelê Kurd de, mêjûya serkeftina mezlûmî li ser zalimî. Ew roj bît ku em bişên va Fîrewna li ser hukmî ladeyn. Hîviyê şewat ke min hemî herin beşdar bin. Min daxwazeka biçîka ji birayê xwe yê Mesîhî heyî. Di va hilbijartina min reklam bo hîç kandîdekî nekiriye. Her çende gelek kandîdê camêrê di nav de û hevalê min in jî. Bes min ê gotî xelkê azad e bes nedene vê desthilatê, bes nedene partî li Behdînan. Tu de kê bidê? Kesê başê te heyîn, kesê başê te wan hizbe û lîsta hemiya de heyîn. Bes min ricayeke ji birayê xwe yê mesîhî heyî. Kesekî heyî navê wî William Benyamîn Adem e, jimara wî 211 ye li Hereket Babîlon. Ez hêvîdaran hîn biçin dengê xwe bidene wî, ji ber ku ew niwênerê hewaya rasteqîne ye. William Benyamîn Adem jimara 211 Hereket Babîlon. Birayê me yê Mesîhî berê xwe bidene gundê xwe. Çend gundê tewa heta nûke berpirsên vê hizbê dagîr kirîne. Çend tehdayê li hewa hatiye kinêş dayê van. Evan hemî wexta hindek kesê tînayîn dikîne niwênerê tewa bes ewan kesa niwêneratî hewa nekiriye belku bû partiya kar kirî. Hîn Mesîhî li Ewropa û dinyayê bi kar înayîn da riyê xwe yê reş pê spî bikin. Dabêjin pêk ve jiyan û em û Mesîhî birayê dikîn. Bes wesa nîne. Ez êş û elemê tewe zanim. Nûke kesekî hatî hereka Babîlon navê wî William e. Herin dengê xwe bidenê. Herin dengê xwe bidenê. Vê carê bila niwênerê hewe ya rasteqîne bi derkevît. William kesekê baş e. William min gelek caran navê wî hînay ha. Di xwe de, tiştê xwe de min gelek carê gotî. William ew ê mutabaa layfê me kiribît dizayn ka William kî ye. Ez hêvîdar im birayek me yê Mesîhî dengê xwe bidene Williamî. Hereka Babîlon jimara 211. Birayek min wek min gotî bîstê Heyva 10 2024 ê bikene roja serkeftinê, bikene roja berxwedanê, bikene roja têkoşanê. Her ne dengdanê, hîn hemî, herin bi şewq herin, herin bi keyf herin, herin heko hîn dengê xwe den bêjin belê, belê bo rastiyê, belê bo demokrasiyê, nexêr bo binemala Barzan, nexêr bo zulm û zoriyê, nexêr bo birsîkirinê, nexêr bo nebûna miçey û nebûna kehreb û ava. Van tişta bîne serê xwe. Van tişta bîne serê xwe ev e erkê te ye. Ev e erkê te ye divê tu dest pê bikeyî. Divê tu dijî va birawestî. Hezara telefonê bi me hatîn. Êş û elemet xwe yê digotîn. Da bîne tu jî baxive bira. Bira newê min dê min qutin, dê min girin, dê min kujin. Baş e. Tu newêrî va tişta bikey, tu reşê bavî, kerem ke here dengê xwe bide. Here dengê xwe bide kandîdê lîsteka dî. Nede partî. Demê tu dengê xwe de hizbeka dî yan lîsteka dî û nede partî, wî wextî te zarbe li we da, wî wextî te tûlet xwe jê re kir, wî wextî dê şey heqê xwe ji we wegirî. Rica şawa dikem. Rica şawa dikem ezîzet min, birayet min. Yekşemiyê bîstê deh 2024 ê bikene roja serkeftinê. Partî Demokratî Kurdistan, rijêma Partî Barzanî li devera Behdîna siza biden, siza biden, siza biden. Dubare û sêbare û sedbare dibêjine hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.